Mîr Baz. Tia. Em çi video çekin îro? Nizanim. Em video İngilîzî Kurdî çekin? Na. Na. İki yan em çekin. Yeka xes heldeli. Ez zanim carekî mizgîn got Mîr Baz İngilîzî nizane. Li ez zanim. Zanî? Evet. Eka em bêjin. Tu çawanî wekî çi İngilîzî? How are you? What's your name wekî çi? Na, tu Almani anyone was. Ez Kurdî bêjim tu İngilîzî bêjim. Navê te çi wekî çi? What's your name? How old? Na, tu çend salî? How old are you? Navê hîvê çi ye İngilîzî? A moon. Çi bêjim? Navê goşt çi ye? Meat. Nan? Bread. Ez hatim. I came. Ez ê werim. I will come. Deva zanî. Ez İngilîzî zanim. I know English. Yek, 1, du, 2, sê, 3, çar, 4, pênc, 5, şeş, 6, heft, 7, heşt, 8, ne, 9, deh, 10, û yazdeh, 11, duwazdeh, 12, 20, 20, na bîst, 20, sî, 21, na bîst û yek 21, sî, and tam then derê barda, sed, 100, hazar, million, na hazar, thousand, erê milyon, million,